Roj bi roj kelûpelên xwarinê li ser hewlatiyan girantir dibin. Vê carê jî giranî bû behra zerzewatî. Buhayê zerzewatî bilindbûneke mezin bi xwe ve dît, taybetî bacan sor ku di mawê van du sê rojan de bi rêjeka zor buhayê wê giran bûye. Mam hindî elwe ye. Em dişên hema bacankê nexwin em nanê xwe bi avê bixwin. Bes ya welî kirî ew nanê dine bizina wê reqê tavijin yê ha tilîskê wî hatiye 44 hezara. Bêje payê paqij dib çendê bid. Kes neşê dêdî mirîşka rizî bi xwe bikerit. Kes neşê dêdî heqê kareba xwe bide. Dîn di serê kesê de nemaye. Ne dîn e, ne îman e, ne bext e, ne wijdan e. Hema vê şe'bê ji birsa dikujin. Dewletînî hosa çênabit. Milet hosa bi rê ve naçin. Lazim e em bi xwe bizivirin, em rehmê bi ê ku di bibin. Da Xwedê jî rehmê me bibit. Cotyar jî dibêjin buha ne digiran in, heke li dîv xerciyê wan bêne berawirdkirin. Çimkî bilindbûna buhayê dolarî xerciyeka mezintir li karûbarên çandinê çitin, taybetî bo dermanan. Giraniya wê ev sal e. Mesela li dîv bazarê par û mesrûfa bîstan e. Erdî, tovî, dermana, semadî. Baş em tena semadî ya kêmyayê min milyon û nîvê wa kirî. Dolka ew sewayîlê min ê min par 25 hezarî kirî vê gavê bi 85 hezarî min ê kirî. Baş e tovî kîskê tovî min par 20 hezarî kirî yan 22 hezarî kirî vê gavê bi 35 hezarî min ê kirî. Erdî bazarê erdî wextê erdî carê dikim Tixara wê bi gavê bi sê milyon û nîva bi sê milyona din me. Baş ez ê çawa heke ez vê gavê ez wisa bifiroşim sindoqê bi hezar dînarî 2000 dînarî ez ê kengê vî pere girim 100 milyon li ser min qerd bisekinê. Xudan Elwe jî dibêjin berhemê çandinê hemî bo başûr û naverasta Iraqê çitin û daxwaziyeka zor ya li ser lew buha bilind bûyne. Wekî felahê me yê vêrê bacan berî noka hemî çûbû cinûbî. Cewî ji bacan pîş kir, bacan kêm bî. Wextê bacan pîş bî, hemî bû cinûbî şil dema dî giran bid, kêm bî. Wextê ji berî biçû cût 5000 me dikirî, 6000 me dikirî, 4000 me dikirî. Piştî sehb ketî ser, çû cût xwe li deha da, 12 da, heta 18,000 ji me kirî cût wana cimle. Di mawê van sê rojan de buhayê bacanê ji 2000 dînaran bilind bûye bo 10,000 a, bo her sindoqeka deh kîlo û buhayê zerzewatî û fêqî bi giştî berawird bi salên borî bilindtir bûye û ev çende jî bûye bargiranî li ser milên hawlatiyan. Re'at Omer, Kursat News, Zaxo.